Belê niha taybet raya giştî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye li bên da gavavetinên devleta Tirkiye ji ber ku cejin jî derbas bû, herî zêde jî di dema cejnê de ob taybet piştî cejnê işaret pê dihat kirin ku wê di aliyên yasayî de gavê avêtin an neyavêtin divî milî de ji ber beriya wê ev demek dirêj bû pêvajo seknandinek jiyan dikir bi taybet ji aliyê devleta Tirkiye ve divî milî de gavên pêwîst nehatibûn avêtin. Vê mijarê em yekser binirxînin mêvana me heye Ayşe Şehriban Demirel parêzer endama komeleya hukuknasên azad wê merhaba ji rihayê mêvanê me ye. Hûn xêr hatin bernameya me. Merhaba, dem baş were. Dem baş, gelekî spas ji bo tevlîbûna we. Rastî jî mijarekî girîng e ev demek dirêj e rojevde ye. Pêvajo bi taybet ji 27 adarê şûn de hevdîtina dawî ku li gel hevdîtina beriyan ha beriya demekê ku li gel Abdullah Öcalan çêbûbû piştî wê 24 Gulanê de jî herî dawî hevdîtinek çêbûbû. Duê navbera 27 heya 24 Gulanê de wek seknandinek pênase ji bo hat danîn ku pêvajo sekiniye cemidiye xitimiye wisa ji tespîtên wisa ji bo hatin danîn ji ber ku di aliyê devleta Tirkiye ve gav nedhatin avêtin. Niha jî rojnameya Tirkiye beriya demekî jî bi taybet ê ku herî zêde di van demên dawî de wisa bi nûçeyên xwe bin agahiyan dixwaze di pêvajoyê de rewşekî cuda bide nîşandayîn. Beriya demekî jî bi xwe destnîşan kiribû ku rayedarên devleta Tirkiye ewlehiyê li Qendîlê hevdîtin kirine ev wisa derxistû pêş kiribû rojev. Niha jî dibêje çarçoveya qanûnê hatiye amadekirin ku ji heşt neh xalan pêktê wê pêşkêşî meclîsê bêkirin bêyî ku meclîs bikeve betlanê. Niha di nava nûçeyên wê de ev tişt derdkevin pêş li gorî ku ew destnîşan dikirin ku rojevekî wisa derdxînin pêş. Tişta ku qanûna çarçove de tê xuya kirin dibêjin kesên ku wê çek berdin werin Tirkiye riya siyasetê li wan bêgirtin heya 5 salan wê nikarbin siyasetê bikin ol bin çavderiya dadweriyê debin. Gelo ev gavên ku vî şêwazî yê ku ew destnîşan dikin wê vê pêvajoyê bide meşandin vî rengî. Bi destpêkê nûçawa de jî berfireh hinekî hata parvekirin pêvajî salnîvek zêdetir e dest pê kiriye û dimeşe ama bi aliyekî dimeşe, bi aliyekî gav tê avêtin. Bi aliyê Kurda gavên somût mezin tên avêtin, hema mixabin dewlet bi aliya xwe gav navêtin. Belê. Bi vî rewşî gava ku niha devletê nûçeyên nêzik e AKP em dişopînin li wir da hinekî behsa xala dike û dibêjin ku ji bo êyanî çek berdan yan jî bernedan vegerin Tirkiye ji bo wan hinek şert û merca derdixe holê. Mixabin ev sînordarkirin ji bo pêvajiyê ji bo pêvajiya aştiya civaka demokratîk ra ji bo pêşerojê jî astengiyê çê dike. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin ku mafên siyasî were astengkirin ya jî kesên ku çekdar nav wana da cuda werin çêkirin ev tişta standartên hukukê de nerast e. Ji ber ku bingehên mafên û azadiyan ra gorî standartên hukukê ji bo pêşerojê êşa şitiyê çêke. Ji ber vê yekê ev derdorî heşt neh madde tê gotin bi çerçeveyê yasayê were çêkirin ev tiştana bi nav xwe de jî hinekî zelal û somût be. Bi vî awahî de jî ev tişta ne zelal e ne somût e. Ji ber ku em wek hukuknasên ji bo azadiyê jî demek dirêj da behsa ji bo kanûna dikine guherantina kanûna dikine ji ber ku hewceyê ku destpêkê de statuya Birêz Öcalan were diyar kirin û ji bo hem gerîlayên ji bo girtiyên siyasî girtiyên nexweş kanûnek çerçeveyê wê were çêkirin. Hema mixabin ev gavên biçûk û nav xwe de jî sînordar kirin ji bo standartên hukukê nerast e. Ji ber vê yekê ev tiştî em bi vî hawayî nirxandin dikin. Heya niha tu gav nehatiye avêtin ji aliyê devletê ve çarçoveya ku ew derdixînin pêş ya ku hûn hîz dikin
دربارê ku ev heşt nexalên ku ev rojname parvekirî gelo devlet jî vê datînî pêşiya xwe yanî tiştê ku tê xuyakirin wê ev be ji ber ku wê xwe jî yanî serziman di nava van xalan de tiştek di derbarê statûya Abdullah Öcalan de diyar nîne yanî wisa rewşekî zelal nîne di vê rewşê de. Rast e ya ji xwe dewleta Tirk dema vê pêvajiyê dimeşîne heta niha bi gotinên nesomût dimeşand. Wek em dinêrin jî dîsa ne zelal ne jî raya giştîra tiştekî parve nebiye hema nûçeyên medyayê nêzîkatiya AKP da hinek nîqaş tê çêkirin. Ev tişta jî ji bo pêvajiyê şaşîtiyekê mezin e. Ev tişta ku hebe gotê nîqaşkirin rasterast raya giştîra were parvekirin. Wek meclîsê raporek amade bû, hevdîtîn çêbûn, pir saziyên demokratîk hevdîtîn çêkirin, pêşniyarê xwe parvekirin. Ew rapora nav xwe da elbette em vê raporê jî muhîm dibînin, hinek gav çiqasî biçûk bin jî muhîm dibînin, hema nav xwe da tengasî û kêmasiyê xwe zêde be, gerek zelal somût û ji bo pêşerojê jî standardên hukukê diyar bike. Ji ber vê yekê ew medyayên nêzîkî AKP parve dikin dîsa ji baweriyê gel dişkîne û nakokiyê çê dike. Hewce ku dewlet jî bi vî rewşî gavekê dixwaze bavêje ku gavê dike bavêje rasterast bi dest xwe da bakanê xwe da ya jî işte serokkomarê xwe da parve bike ku baweriyê gel jî were çêkirin. Belê. Di nav wan heşt xalên ku ev rojname herî zêde dide pê jî yek xala din jî ku bal dikişîne kategorîzekirin yanî dabeşkirina kesên endamên rêxistinê. Taybet çawa dinîşandayın di çarçova qanûnê de cudahî pir dixin navbera çekdaran ve gera li gor kesên ku destê wan di nava sûj de heyî tune ye bi vî şêwazî pir didin pêş. Eger qanûnek di vê çarçovê de derkeve wê rêl pêşiya gelek tiştan veneke yanî kî bixwaze dikare bêje destê te ketiyê nava sûciyan jî tawanbariyê li ser bike yan jî çawa dikarin tiştên wisa bidin pêş yanî di qanûn de tiştê wisa dibe gelo herkes endamê rêxistinê ama hin kesa dikare li gorî xwe bêjin evana tawanbarin evana ne tawanbarin çê dibe tiştê wisa. Rast wek ve gotî yanî em dîrokê da jî mêzekin qanûnên ku derketinî ser redbûna Kurda, qetilkirina Kurda wek ser Kurda tim hatiye ceribandin. Ji ber vê yekê got dema ku pêvajiyekê dest pê kiriye aştiyekê çêbe ji bo wê jî ev qanûnên ku çêbin berfireh û zelal be somût be serî da me got. Çimkî wek ve gotî desthilatar heta niha bi her karê xwe xebatê xwe bi destê hukukê gir. Neyîniyê xwe bi hukukê meşand. Ji ber vê yekê got dema ku hukukek were çêkirin hewce ku zelal be. Zelalkirina xwe çawa bi ser vê çerçeveyê em bêjine pêşniyar bûne tê nîqaşkirin. Li nav wirda çekdarên ku nav gorî dewletê gorî hukuka dewletê ketiye sûç neketiye sûç çawa diyar bibe. Ev tişta ne zelal e û kontrola xwe tune ye. Gerek hinekî kontrol çêbe, denetim çêbe. Ji pêşniyara me hukuknasan jî zêdetir ev e. Dewlet bi nav xwe de nîqaşek çê dike pêvajiyekê bi alî xwe de gorî xwestina xwe pêvajiyekê gav dimeşîne hema parvekirin tune, nîqaşkirin bi saziyên demokratîk re tune, saziyên hukuk re tune û saziyên wek wiha tune. Ji ber vê yekê hewce ku ev yasa dema ku were çêkirin zelal be û ji bo pêşerojê jî astengî çê neke. Kî çek daye dest xwe nedaye dest xwe gorî wê were nîşandan hema ji bo pêşerojê jî ew cudakirin holê rabe. Çünkü evê kesên ku rêxistinek ku dibe mixafez kiriye çekê xwe şewitaniye gerek ji bo her endamên xwe tevlîbûna jiyanê were çêkirin. Belê. Baş e rastî jî divê mijarê de xuya demên pêş wê ev pir bi rojev ji ber ku tiştên ku aliyê devleta Tirkiye de derdikevin pêş çerçeveya ku derdikev pêş li gor pêvajoya aştî û civaka demokratîk hevdûnegirtinek heye
Li gorî we pêwîst e divî milî de devleta Tirkiye gavên çawa bavêje ji bo ku ev pêvajo bi tendurustan bi cih bibe bigêje hedef û armancê xwe? Me pir caran hem komisyonê ra hem wek derê din ra par vekiribû em wek hukuknas dibêjin ku ji ber ev pêvajî bimeşe hewceyek ku dewlet pirsgirêka Kurd wek ewlehî nenêre wek tenê bi kanûna cezayî nenêre ji ber ku ev pirsgirêka mezin e û dirêj e ji ber vê yekê dewlet jî bi mafê bingehîn û azadiyan standardên hukukê û Ewropayê peymana Ewropayê ye wekî din mînakên cîhanê wek pevçûn çêbûnî hene li gorî her alî da bifikire û nîqaş bike ji ber vê yekê dewlet bi fikreka ewlehî derkeve pirsgirêka Kurd wek demokratîk û aştî binêre bi vê rewşê jî saziyên demokratîk kesên demokratîk jî gorî wî xebatê xwe tekoşîna xwe bimeşîne ku dewlet jî bi gavê xwe bandorî zêde bimeşîne.